Mala Fliklorê Mosilê yek ji ewan mala ye ku li aliyê rastê yan ku li Mosila kevin hatiye vekirin nêzîk robarê Dîcle. Ev male bi maleka fliklorî dihête naskirin û çendîn parçên kevnar tê de dihêne dîtin bi şêwazê mozexanekê nimayîş kirîne da ku bo xelkî diyar bît fliklorê Mosilê û mêjoya evê deverê. Rojane geştyar ji naverast û başûrê Iraqê qesta evê malê dikin. Her demê çûna jor ew hest dikin ku di jiyana beriya 200 salan de ne. Di gel de kesên şaraza ewan parçên kevnar bo geştyaran şilove dikin. Merhaba, ismî Sara. Dem baş, navê min Sara ye, ez ji Duhokê hatîme. Em hatîne vêrê wekû seredan da ku Mosilê bibînîn. Em hatîne evî cihî rastî cihekî ciwan e. Bo çûna min zarok û cîlênî dê mêjûya Mosilê zanin. Her wisa dê zanin çawan xelkî jiyana xwe bi rê ve dibir. Yek ji serdanên me, me serdana mala folklorê ya Musulê kir. Em di nava wê de geriyan. Gelek berhemên xweş yên hunerî û folklorî tê de têne pêşkêşkirin. Û her wiha kes hene ku taybetmendiyên folklora Musulê ji ser van berheman diyar bikin. Bi rastî divê her kes serdana vê derê bike. Her di nava evê malê de sîstemê 3D dihête bikarînan wekû vîdyo. Her kesê heza nêrîna cihên şînwariyên Mosilê hebît ku beriya bihêne ji nav birin li serdemê DAIŞ ew bi rêka berçavkekê lê dinêrin. Merema serekî ya vekirina Mala Fliklorê Mosilê ew e ku bala geştiyaran bo Mosila kevin rabikêşîtin û digel vê çendê mêjoya evê deverê bo xelkî ron bikin. Bi rastî me gelek armanc hene. Ya yekê zêdekirina têgeha mêjoyî li cem zarok û gêncan ji ber ku vî bajarî mêjûyeke dêrîn heye her çende şerekî mezin serda borî. Her wisa diyarkirina buhayê vî bajarî bo xelkê. Xala sê, bihêzkirina kerta geştyarî li Mûsilê bi riya projeyên wisa. Mala Fliklorê Mosilê li vê dawiyê hatiye damezrandin ji bal grûpekê xwebexş ve û zêdetirî 100 parçên kevnar wekû diyarî ji aliyê xelkî ve bo evê malê hatine pêşkêşkirin, mîna den û mencel û amanên sifrî û gelek pêdawîstiyên jiyana beriya sedsalan. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil.